کرتê geştyariya cihên şînwarî li Herêma Kurdistanê wekû xelk dibêjin gelekî yê lawaz e, herçende bi hizaran cihên şînwarî li Kurdistanê hatîne destnîşankirin di rojnama Weqaya Iraqî da li sala 1935 da lê tanûke wekû cihên geştyarî nehatîne bikaranîn. چند ما کاری نوینه جهت خویت شینواری بو کرت گشت و گذاره حتی نو که کردستان ملاوازی های راستی یعنی حتی وان چند سالت چویجی هر بهرابتر ترکیز السر سیاحت بو بس بو جهت یت طبیعی بهرابتر یت سروشتی اگر امشین بجین پلان نبوینه تمام دم جدا اف جهت وکی نکن برچاوت خود بینین گلک جهت شینوارینه و گلک قازان جو مفاجت تول گفتن لب مخابنی و برین که پلان بوان جهان نهاتیه دانان بله خوشحالی و قناغت به دا پلانت گلکت باش بو گشتیار کرنا اوان جها دهتا کرن گلو چه بهته کرن کو جهن شینواری له هرما کردستانê geştiyar rûbkenê giringe hikûmet û aliyên şûlejê çi bikin? Belê hêşta em pêdivî sê pêngavê diyet here giringin. Pêngaveyekî ew e em eqlê xelkê bi tir hişyar kirin bo giringiya geştyarî û geştyarê biyanî bi taybet û wê zemînê xweşken bêta cihê şînwarî. Du rêxweşkirina çon û seredana van cihên şînwarî tu zanî Herêma Kurdistanê bi tir 1000 cihên şînwarî lêne tomarkirîne ed delîlê Iraqî de. Ya sê ew e ku rêveberiya geşt û gozarî تیمên cida yên gerok li van cîhadanê bo hevkariyê bo rênîşanderê da ku geştyar raheta xwe bêt eman bêt we bizane diştekêrê û çawa dê çit. Lê gel yê xenis ser bi qeza Şêxan ve kubtinê li snorê vê qezayê 285 cihên şînwarî hatîne destnîşankirin ku mêjoya wan vedgerîte hizaran sala. Dest bi nûjenkirina vî cihî hatiye kirin ji layê zankoya Odenya Îtalî ve û fermangeha şînwarî li Duhokê. Ev ciha il ayinde dibîte senterê parka şînwarî ku mezintirîn parka şînwarî li ser astê Iraqê her sal û her wers kar li ser beşek li vê parkê encam didin bi hevpişkî gel zanko Odenya Îtalî. Ev sala li beşê parka Senharîbê li Xenes ku hikûmeta Îtalî birê milyûne ku 400,000 euran bû terxan kiriye û her wasa bû cerwana û helameta ku li bihara bêd dê cihêndî dest pêkên. Ev cihe wekû şînwarnaz dene diyarkirin ku cihê bihinvedana Melikê Aşûriyan bû di werzê havînê da demên xwe lêdborandin û dûratiya 8 kîlometran sîstemê avderiyê ji geliyê xenizgehandiye bajarê Mosilê ku paytexta împaratoriya Aşûriyan bû û heta nûke cihekê sirinç rakêş e lê wek pêdivî geştiyar qest nakenê. Kawa Emer Dengê Emerîka, Qeza Şêxan.